Mijareke gelekî girîng e temaşevanên hêja ji bo xwendekaran girîng e bi taybetî xwendekarên refa nehan û dazdan Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Sûriyê li Şamê civiyan. Pirsgirêkên ezmûnên îmtîhanên xwendekarên li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê gotûbêj kirin, biryar dan, çareser kirin, li hev kirin her du aliyan û piştre jî her du aliyan bi du daxuyaniyan ew mijar anîne ziman. Ofîsa Wezîrê Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Sûriyê Doktor Muhammed Tirko ragihand ku li ser talîmatên Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şera ezmûnên xwendekarên refa nehan û dazdan heta hefteyekê tên derengxistin li ser şeş xalan her du aliyan li hev kirine. Yanî Desteya Perwerdeya Rojavayê Kurdistanê li gel Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Sûrî çi ne ew xalên ku li ser li hev kirine? Yek, derengxistina ezmûnên xwendekarên refa nehan û danzdan, refa nehan ji çardeh meha şeşan 2025 vê mehê yanî heta 21 meha şeşan 2025 an vê mehê tên paşxistin ji bo ku xwendekar bikaribin xwe amade bikin. Du, pêkanîna komîteyên demkî yên hevbeş ji her du aliyan ji bo serpereştiya birêvebirina proseya ezmûnan bikin. Xala sêyem, vekirina navendên hevbeş ên tomarkirina navan li navçeyên cuda û asankirina rêkarên tomarkirina wan. Xala din, tomarkirin ji yazdeh meha şeşan 2025 vê mehê yanî dest pê dike û heta hevdeh meha şeşan vê mehê dirêj dike. Xala din xala pêncan e hesankirina rehetkirina proseya tomarkirina xwendekarên ku li derveyî navçeyên rêveberiya xweser dimînin ji bo ku bi bê astengî ezmûnên xwe pêşkêş bikin. Xaleke din jî heye ew jî gelekî girîng e. Ezmûn wê li şeş bajarên sereke ên navçeyên rêveberiya xweser Rojavayê Kurdistanê bên pêşkêşkirin yanî wê ew navend wêre bêne danîn navendên îmtîhanan ku dere Qamişlo ye, Hesekê ye, Reqqa ye, Dêrezor e, Tebqa û bajarê Kobanê ye. Bina'an ala tewcihat fexamet. Li ser daxwaz û arasteyên birêz Serokkomar Ehmed Şerh Xwedê wî biparêze û li gor erka Wezareta Perwerdeyê di dabînkirina navendên ezmûnan ji hemû xwendekarên Sûriyê re Biryar hat girtin ku navendên ezmûnan li parêzgehên Hesekê, Reqa û Dêra Zorê werin vekirin. Ji bo pêwîstiya temamkirina rêkaran, ezmûnên her du polên neh û 12 ji bo hefteyekê tên paşxistin û sibe jî bernameya nû ku hatiye sererastkirin wê ji aliyê wezaretê ve bê ragihandin. Her wiha rêkarên pêkanîna vê biryarê jî dê werin ragihandin. Di vê çarçoveyê de em spasiya hemû kesên beşdarî vê serkeftina nîştîmanî ya mezin bûne dikin. Em weke Wezareta Perwerdeyê hêviya serkeftinê ji hemû xwendekaran re dixwazin. Solîn Muhammed Emîn, peyamnêra Rûdawê ji Şamê li gel min e. Solîn bi xêr hatî. Kengî civîna Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Sûriyê pêk hat? Belê Dilbixwîn dema te baş bê her kes li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha li benda vê yekê bû ku ev mizgînî bigihê her kesî. Ez niha li pêş Wezareta Perwerdê û Fêrkirinê me ya Hikûmeta Sûriyê ku li vê derê komcivînê we pêncê mehê şeşê mehê dest pê kiribûn û lihevkirin hate kirin li ser van xalên ku gereka werne cîbicîkirin di va rojên pêş de jî biryar e ku şandeke ji hikûmeta Sûriyê jî serdana Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike û Rojavayê Kurdistanê bike da ku ew bi xwe li cîbicîkirina wan xala û wan tiştên ku li hev kirîn ku pêk bên. Dil bixwîn ez dixwazim wê yekê bêjim ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ku ev zêdetirî heftiyekê bû ku dest pê kiribûn hatibûn Helebê û Şamê xanî kirê kiribûn û gelekî westiyabûn ji bo van ezmûna û lidarxistina wa ezmûnan ew xwendekar jî gelekî westiyabûn ji vê yekê. Lê îro wextê ku ev hate ragihandin beriya demekê çend deqeyan ku ji hêla Wezareta Perwerdeyê ve û ji hêla Desteya Perwerdeyê ve ya Rêveberiya Xweser ku biryar hate dayîn ku ezmûnên xwendekarên pola nehan û duwazdan jî li herêmên Rêveberiya. Rêveberiya Xweser werin lidarxistin. Me ew yek jî gotibû beriya çend heftiyan ku li çar parêzgehên fermî wê ew bin lê niha du navendê dîtir jî bi ser ve zêde bûn Dilbixwîn ew jî Sirrîn û Tebqa ye û ya sereke ew jî ya Qamişlo û Hesekê û Dêra Zorê û Reqqa ye lê niha xwendekar ketine di du pirsgirêka de Dilbixwîn ku navê xwe li vê derê tomar kirine gereke ew bi xwe jî biryara xwe bistênin da ku li herêmên Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku ezmûnên xwe li wir pêk bînin û dest pê bikin bi tomarkirineke nû li wan navendên hatîn eşkerekirin Dilbixwîn. Solîn ji aliyê Rêveberiya Xweser kî di civînan de beşdar bûye? Belê, beşdarbûna wê şanda Rêveberiya Xweser Ew yê desteya rêveberî desteya perwerdeyê bûn hazir bûbûn. Dilbixwîn ez dixwazim bêjim ku bi rojane danûstandin û pêwendî û komicivîn hebûn ev heyama zêdetirî mehekê mih û nîvekê ku bi rojane ev komicivîn têne lidarxistin ji bo biryara vê yekê lê mijarên lojistîk bûn ku gereke ew mijar bi dawî bibin da ku Dest pê bikin niha bi cîbicîkirina wan xalan dil bixwîn. Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.